Gelî Misilmana berî çend rojeke me hacî bû ser qenatekê ji qenawatê di va televîzyonê dinûke êk hata ser û dibêjîtin me ev dike îslamek divêtin îslameka kurdî. Ew pirsyara xwe dihelêxîtin li vêrê ew e erê çend new'et îslametiyê hene. Erê aya bo her êkî dirist e bi xwe îslamekê ji dev xwe bi helbijêrîtin. Erê dirist e bo kesê Ereb bêjîtin min îslamek divêt îslameka erebî, kabreyê Tirk bêjîtin min îslameka Tirkî divêtin, kabreyê Faris bêjîtin min îslameka Farisî divêtin, her qewmek û netewek bêjîtin min îslamet yek divêtin ku ew îslamet ya ez pê razî, ew e ku ez tê digehim. Erê Rebbil Alemînî kîj îslametî ye înaye xwarê bû me, kîj îslametî ye virêkirî bû me beşeriyetê ku em Bikeyne menhec û destûrê jiyana xwe û em ser biçîn. Gelî misilmana dînê diristayî def Rebbil Alemînî Îslam e. İnne dîne indellahil Îslam. Ji bilî îslametiyê we men yebtexî geyre'l îslamî dînen felen yuqbele mînh. Her kesekê dînekî dî ji bilî îslametiyê bi xwe bi helbijêrîtin ji wî nahête qebîlkirin. Her dînekê dî hebîtin xeyrî îslametiyê. Îslametî ji gelî misilmana pêk têtin ji Qur'anê û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev Qur'an ev ket ber destê me û her wesa hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev ye şerîet û îslametiya durist a Rebbil Alemîn pê razî ku em keyne destûr û menhecê jiyana xwe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Dîmahîkê ciyana xwe de dibêjîtin terektu fîkum şeyeynî len tadillu ma in temessektum bihima min du tişt yê li dîv xwe hêlayî piştî xwe dê hêlin bo hewe hîn ebeden ser da naçin hindî hin hîn dest bi van her du tiştê teve bigirin Kitab Allahî ve sunnetî Kitaba Rebbil Alemînî ku Qur'an e û her wesa dibêjîtin sunnetî ku hedîsê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Veca evê Qur'ana hew vê sunneta hegelî bisilmana têgehiştina kê bîtin. Erê ev têgehiştina ev dike Kurdek tê digehîtin yan Erebek yan Turkek yan Farisek yan Ewropiyek her qewmekê hebîtin. Dê çawa vê Qur'ana hegehîn û vê hedîsa he têgehiştina kê bîtin. Çunkî ev dike efkarê însana gelek in. Her êkî fikrek ya serî de hey her êk lîf Tebîetê xwe tefsîra vê Qur'anê hev ketin naçêbîtin. Dê gelek fîrqe jî derkevin her wekî em nûke dibînîn. Erê ev Qur'an û sunnete he têgehiştina kê bîtin. Eva he jî dîsa Rebbil Alemînî ya tehdîd kirî. Kanê kîşkin evê ser feraz, evê ser rêka heq. Rebbil Alemîn bêjîtin wessâbiqûne el-ewwelûne minel muhacirîne vel ensar. Evê li destpêkê îman înay ku sahabiyê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem ji muhacirî û ensara wellezîne ttebeûhum bi îhsan. Meqsed ji vê ayetê ev birga heye. Wellezîne ttebeûhum bi îhsan. Evê bi diristayî li dîf wana çîtin. Dîf muhacirî û ensariya çîtin ku sahabiyê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Radiyallahu anhum ve radu anh. Evene Rabbil Alemin ku jê razî ye. Ew jî bi wî cezayê Rabbil Alemin dê te tewana razî dibin. Evene ku dê roja qiyametê li biheştê te Rabbil Alemînî bin û her û her dê mînet biheşta de. Û Rabbil Alemin bêjtin zalikel fewzul kebîr. Eve serferaziya mezin e. Serkeftina mezin eve ye. Ew jî dê bi hindê bîtin gelî bisilmana li dîv selefê di vê ummetê biçin ku sahabiyet pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem û helwesta tabiî û tabiiyet wan. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin xeyrul quruni qernî baştirîn qern ev qernê ev ev ke têda cîn ku sahabiyet pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem ثم الذين يلونهم piştî hingî ev ê dîfwan da têtin ثم الذين يلونهم piştî hingî ev qernê dîfwan da têtin ku tabiiyet tabiiyane. Ev cîlê te gelî bisilmana hemî heq û xêrî li defwana hebû. Eger ew ser tiştekî kom bibin ku ev e tiştekî baş e, ew tişt yê baş e heta roja qiyametê. Eger ew ser tiştekî kom bibin sahabiyet pêxemberî û tabiî û tabiiyet tabiiye ku tiştek ji dînê Rebbil Alemîn ye, ev tiştê he dîn hesab e eger ne ev tiştê he çi hesab bû nahête kirin. Bice ev dike yek bêjîtin ku me filan îslam vêtin ew îslametî nevêtin ewa Rebbil Alemîn bo me behs ketin ku bo sahabiyet wê hatiye xwarê û em dîfwana neçîn ev îslama hej me nahête qebîl kirin.